Rêz ji rûyê siyasî ve li ser vê diyardeya metirsîdar em ê rawestin. Siyasetmedar Ehmed Hesen ji Tirkiyê li gel min e. Mamoste Ehmed dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Êdî diyardeya revandina zarokan li pêş dibistanan, li nava dibistanan derketiye holê. Hûn vê yekê, vê diyardeya metirsîdar çawa dixwînin? Şiroveya we ji vê yekê re çi ye? Dem baş, rêz û silav. E tabî ev revandina zaroka ev bûye problemek mezin yakî bûye muşkîlek mezin di di civaka Kurdî de, di Kurdistana Sûriyê de û belkim li cihên din jî ji perçeyên Kurdistanê yanî. E tabî revandina zaroka Yanî yanî di warê yasayî de di warê qanûnî de te dît yanî wek çawa UN û wek dibê peymana mafê zaroka çawa zarok terîf kirine yanî heta 18 saliyê bin 18 saliyê re eva navê wî zar û dibê Dibe li dibistanê be, dibe di bin dilovîniya dê û bavê de be, dibe wek dibê perde perwerdeyek terbiyak baş ji dê û bavê xwe ji civakê hilînê, dibe wek dibê hewceyî rîayê û henanê yanî. Ciyê herî ku. Aştiyane û aramî me re pê bihesê guzariyê me re lê bê dibistan e. Ê tabî îro gava ku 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 zariyê me re ji dibistanê jî were revandin ma mana to wek dibê civat dikeve civak dikeve problemek ma yanî. Tabî ev kiryar ne baş in, kar nî ne baş in yanî kesê ku li paş vê karî ne li dijî civaka kurdî ne, li dijî doza kurdî ne, li dijî kurd û Kurdistanê ne yanî dixwazin wek bêjin vê civakê bîne. Te dît wek dibêj Kurdistana Sûriyê ji Reco da bigir heya Dêrîkê yanî ev kiryar tên kirin yanî îro kurdê me Efrînê ê Serêkaniyê ê Girê Spî çûne çi ê çûne meselen Şehba ê çûne ku çûne Qamişlo çûne nizam ku Dîsa jî wek dibêje di ser wê barê giran de, di ser wê êşekê de carek di jî wê êşekê dibînin û revandina zaroyê xwe dibînin û dikevin wek dibêjin xembarîk mezin yanî. Belê. Baş e Mamoste Ehmed, îro çi ji malbatên zarokên revandî tê xwestin, divê çi bikin? Erkê wan çi ye? Yanî dema ku zarokên wan têne revandin divê bi çi karî rabin? Bi rastî tabî revandina zaroka yanî ev berî ku ku em zanibin kî li piş vî vê kiryar nayê yanî ana îro navê ciwanên şoreşger tê meydanê nizam navê çi tê meydanê gerek bi wek dibê bi zelalî em bêjin pkk li piş vê kiryar nayê yanî yek jî yanî bi bi şêweyekî wek dibêjin reîsî pkk li pişê yanî li piş vê kiryar nayê yê ku îro meselen Ciyê digo qesed lê kar dike ku birêve dibe pkk ye nav pkk îcar ji jêr nav lê dikin qesed lê dikin ciwanên şoreşger car çi nava lê dikin lê bikin lê ema fikr û bîr û baweriya ya pkk ye. Mebest jê çi ye? Mebest jê dixwaze ji xwe re wek dibêje ceyşekî xwe yî îhtiyatî çêbike te dît zar û mêjiyê wan zû tê şuştin yanî zû kanin mêjiyê wan bişûn û ji rê bêxin çi bi rêya pera bê bi rêya çeka bê bi rêya nizam çi bê û jê re kampina wek dibêjin perwerdeyî ava bikin derdorî dê û bavê wan bin pê wek dibêjin him Qesed yanî ji xwe re wek ceyşekî îhtiyat ji wan re ku bixwazin bibin qendîl wê bibin qendîl wê tiştî bikin. Îca çi ji malbeta çi tê xwestin yanî bi rastî yanî divê malbet berî gî hay zariyê xwe hebin yanî yanî her yek zariyê xwe Baş e. Mamoste Ehmed piştî ku zarok têne revandin piştî ku zarok têne revandin gelek malbat hene ditirsin li ser ragihandinê li ser rojnamegeriyê li ser kanalan derkevin û û van kiryaran eşkere bikin. Heta kengî ev dîwarê tirsê wê li cem malbatan hebe? Ez dibêjim gerek arta em wek dibêjê dîwarê tirsê em biçirîn. Yanî li çi li hember wek dibê vê kiryan nabe, wek dibê çawa li hember rejîmê me çirand, çawa me li ku derê çirand, ev dîwarê tirsê were çirandin yanî. Dibê wek dibê guvajik dîwarê Ragihandinê de di warê wek dibê mesela tu dengê xwe bigînê mafê mirova tu dengê xwe bigînê ev. Tabî ev kar ji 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 me giya tê xwestin yanî ne bes ji malbetê tenê tê xwestin yanî ji ragihandinê tê xwestin, ji îlamiyîna tê xwestin, ji sahafiyîna tê xwestin, ji ji wek dibêjê ew ê di tewasul îctîmaî tê xwestin di her ciyekî de vê kiryarina wek dibê gerek me re wek dibê aşkere bike û bifedihînê û ber wek dibê ji bo parastina vê zarokina yanî dê û bav wê çi bitirsin yanî Mamosta Ahmed rola rola ragihandinê di parastina zarokan de çi ye? Rola ragihandinê di parastina van zarokan de yanî wekû niha di nûçeyê me de jî hatiye ji 28ê vê mehê ji beriya çend rojan du zarok pênc zarok hatine revandin ji wan du hatine vegerandin ji ber ku malbatên wan li ser ragihandinê derketin û eşkere kirin riswa kirin. Rola ragihandinê di vê yekê de çi ye gelo? Belê ev rola ragihandinê yani ev du ev du zaroyê hatine berdan wek dibêjê ji bo çawa ragihandinê wek dibê belav kir û li nav dinyê û li alemê û li gidera belav bî yani ev tişt wek dibê hat aşkerekirin hat fedhandin yani ji ber wê jî guvajin li ser çê bîn yani mecbûr bîn ila wana berdin yani. Dibê xwediyê zarwa xwediyê zarwa çi bi rêya ragihandinê be, çi bi rêya herin li deriyê wek dibêjê ev kesinê li ku vê zarûna direvînin, çi bi navê ciwanê şoreşger in, bi navê wek dibê rêveberiya xweser e, çi kesine herin li deriya wan xin, çê nabe vê zarûna werin revandin yanî. Û ji berî wê jî gerek e yanî wek dibê her kes haş zarûyê xwe jî hebe. Te dît yanî li ber devê zarî we mixabin yanî Keçikin bi kar anîne ji bo herin wek dibê wê zarûna bixapînin ya keçik ya xort wê keç zarûna wê keçikina bixapînin wek dibê bi hesanî teshîl bikin emeliya wek dibê revandinê yanî mere hayê me jê hebê tu zarûyê xwe bigînê dibistanê tu ji dibistanê bikanê vegerînê îca wek dibêjin ragihandin jî dibê wek dibê vê tiştî belav bike, şirove bike, aşkere bike, bifadihînê vê kiryarine yanî mila her kes wek dibê haş xwe hebe û û malbat kanibin bi rastî yanî dê û bav û û xwişk û bira gişt bi hev dikevin her li deriya xînin yanî em zariyê xwe dixwazin çê nabe wê zariyê me birevîn yanî eva yanî îca ji vê wêdetir bere sekinandin nabe yanî çima me re bitirse yanî. Belê. Baş e. Mamoste Ehmed dawîn pirsyar heta kengî ev diyarde wê berdewam bike. Di nav axaftina xwe de te got mebest û armanca PKK û PYD ji revandina zarokan dixwazin artêşeke yedek, cêşeke ihtiyatî çêkin, mejiyê zarokan bişûn. Baş e ev diyarde, ev zahîra, ev gava metirsîdar wê heta kengî berdewam be? Ev metirsîdar dibe yanî wek dibêje wek dibêje sînorek jê re were dînandin ji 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 Qesed re ji PKK re ji kê re se sînorek dibe were dînandin bi ev sînora gi çi wek dibêje encumana niştimanî kurdî ye çi hêzên demokrasî ne çi kes in yanî te dît yanî Sûriye wek dewleta sêyemîn yanî hatî Bikaranîn yê ku pîstirîn ku di di warê revandina zaroka de piştî Kongo û û Somalê hatî yanî mixabin yanî bi sedan zarok hatine revandin yanî dibe dibe wek dibêje sînorinî bi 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 wek dibê bi rastî werin dînandin yanî Guvajin çi ji wek dibê xastin na meselen em zanin meselen diyaloka kurdî kurdî heye yanî gerek ev tişt ji Amerîkan re ji Fransîna re ji Ewropîna re were gotin yanî çê nabe ev tişt û berê jî wek dibêjî peymanek bixwastandin yanî Mezlûm Ebdî wan bixwastand ino em xelas yanî zaroka em ti car di vê mesela zaroka em em revandin wê çê nebe û nizam çi nebe lê lê wek dibêjin ti îltîzam bi peymanê xwe bi gotinê xwe tune ne yani zû gotinê xwe li erdê dixin berjewendiyê wan çawa dixwazin wisa dikin qendîl çawa jê dixwaze wisa dikin yani ji ber wê jî ez dibêjim civak gerek wek dibê him civaka sivîl canê hiqûq li însan çi munezematê mujtema el medenî ne çi encumana niştimana kurdî ye Çi wek dibêjin hêzê di medenî di hundir civakê de hene, giş xwe bi hev din û li hember vê tiştî, li vê kiryarina bi şêweyekî rastî bisekinin û sînorekî jê re dînin. Belê. Gelek spas ji bo siyasetmedar Ehmed Hesen ji Tirkiyê tu bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.